Roja vejîna civakê û gelan, roja rojbûna Serok Apo em li tevahî gelê xwe, li malbata Serok Apo her wiha li her dayikekî ku li Kurdistanê jiyan dike em vê rojê li wan pîrozî dikin. Rojbûna Serokatî em weke rojeke însanekî ku mîladê bûye nagirin dest, weke roja vejîna jina û gelan em digirin dest. Tevahî gelê Rojhilata Navîn hate em digirin dest. Çawa ji bo me gelê Êzdî meha biharê weke meha vejîna dinyayê kinyatê digirin dest, eynî wextê em roja rojbûna Serokatî jî weke roja vejîna jin û zarok û civakê xwezayê digirin dest. Rojekî muhim e ji bo me weke civaka Êzdî du aliyê xwe de hem roja rojbûna Serokatî ye hem jî roja meha Nîsanê Meheke pîroz e ji bo me civaka Êzdî. Ji bo wê girîngiyekî xwe yî mezin, watekî xwe yî pir mezin çawa di baweriya me de lê hatiye barkirin, di jiyana me jî de watekî pir mezin bi rojbûna serokatî hatiye barkirin. Niha em weke Tevgera Azadiya Jinên Êzdî xwedî rêxistin in, xwedî îrade ne, xwedî cesaret in, xwedî sekn in, xwedî hêza xwe parastinê ne. Xwedî xwedî ew ê zanebûnê ne ku em dost û dijminê xwe nas dikin ev hemî bi saya fikir û felsefeya serokatî ye. Bi saya serokatî em weke êzdî bûne xwediyê xwe. Êdî em karin ji bo xwe, ji bo hebûna xwe, ji bo nasnameya xwe, ji bo ola xwe û çanda xwe em tekoşîn dikin. Heger îro di Şingalê de em xwedî rêxistinekî ew qasî mezin e ku her kes hesaba jê dikin, ew jî bi saya vî fikrî û vê felsefê ye. Fetlekî mezin e vî fikrî û vê felsefê li ser civaka Êzdî û hebûna Êzdiya heye. Spas xweş ser çavan. Rojê li hemû miletê bindest pîroz dikim. Ji xwe ev roj rojeke gelekî muhim e ji me hemû ka re û taybet Êzidiya ji ber yanî fermanê çûyî çû bes 2014 êke li Êzidiya bûyî xwedan êke li jina Êzidî bûyî xwedan Serok Apo bû. Em çi bêjin em çendî qal bikin hîç çîqeke ji heqê wî re vê rojê û vê heyva nîsanê ji xwe heyveka zêde muhim e li nêv Êzidiya. Ez dîsa li Serok Apo hemû miletê bindest pîroz dikim. Û taybet jinê ji ber ev roj bû roja azadbûna milet, azadbûna jinê cida. Rastî yanî ev fikrê wî û felsefa wî azadiyeke gelekî mezin e ji me re. Êzdî na wisa azad bû. Nefsa niha nikarî telba mafê xwe bike, nikarî hevçend kar bike. Cidayî bindestiya miletê Êzdî jin bindest bû. Piştî ev fikir û felsefa Serok Apo me nas kirî, bi rastî gelek azadî da me, gelek yanî rêber dane ber me ke çawa em azadiya xwe bixwazin, çawa em telba mafê xwe bikin. Gelek girîngî ye ji me re ev vê rojê em pîroz bikin li Serok û hemû miletê xwe. Rastî gelekî ji me re rojeka muhim e. Tiştê herî mesele ji me re xweştir ke çêbûyî bi fikrê wî ke no em karin bi tir zimanê xwe diyar bikin. Em karin bi tir çenda xwe diyar bikin. Li berî fermanê ev heqê me nebû. Yanî me nikarî ke heqê me heba jî me nikarî em telb bikin. Bes piştî me fikrê wî nas kirî û me felsefa wî dîtî û perwerdê wî me dîtî em wiha bi ser bilindayî û em karin îrade telba a mafê xwe bikin. Yanî em rêzgirtinê ji çend zimana hemû re dikin bes zimanê me taybet. Niha yanî perwerdê me hemû ser zimanê me ne, ser çanda me ne. Tiştekî gelekî xweş bû ke nû ev derfet da me ke nû em karibin xwe bi rê ve bibin. Bi tir rastî em ê bi tir xwe rêxistin kin, em ê bi tir zimanê xwe nû kin, saziyê xwe ziman me bi tir nû kin, adat û teqalidê me bi tir vegerin, tiştê me kevin ê zidiyatiya me bi rêxistina serok û perwerdê wî em bi tir diyar bikin, em bi tir pêş alemê bêxin ke no êzdî gelek gelek yanî tiştekî pîroz e. Adatên me cida ne, teqalidê me cida ne. Ji ber cîlê ke tê zaroka ke no zanibê ke no ehemiya êzidiya çi ye û adat û teqalidê wan çi ne, zimanê me yê dayikê çawa ye. Ewa perwerdê serokatî û rêxistina wî em ê xwe pêş de din vî şiklî. Serî dem çarî Nîsanê Rêber Apo em pîrozî dikin. Çarî Nîsanê ji me re rojekî gelekî muhim e. Em bêjin çarî Nîsanê taybetmendiyeke xwe li gel civaka Êzidî bi xwe jî heye. Meha Nîsanê li xwe bi xwe jî li ba civaka me gelekî muqedes tête dîtin. Her wisa bijin çarî Nîsanê li ba me bi xwe gelekî taybet tête dîtin û her wisanekê de fikrê Rêber Apo ku ketiye nêv civaka me Êzidî de ew jî fikrekî azad e ku civaka me Êzidî xwe ser perwerde kiriye û xwe zane kiriye û pêşketin li nav civaka Êzidî de çêbûye ji ber fikr û felsefeya Rêber Apo. Çarî Nîsanê gelekî muhim tête dîtin. Her wiha em li çarî Nîsanê ji vê derê heta bi Îmraliyê em li Rêber Apo pîroz dikin û em li tevayî civaka Êzdî û tevayî civaka bindest em pîroz dikin û ji vê derê heta bi Îmraliyê careke din em li Rêberê gelê Kurd em pîroz dikin. Xwe li 2014 ku em bijin fikrê Rêber Apo me nas kir kete nêv civaka Êzdî de. Taybet jinên Êzdî li ser fikrê Rêber Apo xwe perwerde kir, xwe zane kir em bijin Hêzên eskeriyê ji ne hatine çêkirin, em bêjin saziyên ku li nav civaka Êzidî li Şingalê hatiye çêkirin, ew jî li bi fikr û felsefaya Rêber Apo bû hate avakirin. Gelek sazî dezgehê ku bi navê jin hatine çêkirin li Şingal jî her wisa em fikrê Rêber Apo gelekî pîroz dibînin di nav civaka xwe de û taybet ku jin hatiye azadkirin fikrê Rêber Apo. Belê ji xwe azadiya Rêber Apo azadiya hemû civaka bindest e, taybet civaka me Êzidî ji ber ku giringitiye xwe ya taybet li gel Rêber Apo heye. Em jî vê rojê gelekî muhim dibîn, em dibîn wek rojbûna gelê bindest vê rojê roja çarî Nîsanê. Çarî Nîsanê bama civaka Êzidî ji xwe gelekî pîroz dête dîtin. Em bêjin çarşema Nîsanê, çarşema serê salê dikeve meha Nîsanê de, em bêjin mîlada Rêber Apo jî dikeve vê mehê de. Ji ber wê çendê em vê mehê gelekê pîroz dibînin û em gelekê muqedes jî dibînin. Çarî Nîsanê ji xwe em bêjin Nîsan çi bûka li ser xwe re qebûl nake, ji ber ew xwe bûka vê mehê ye. Her wiha ji ber wekê jî em gelekî pîroz dibînin, gelek tiştên dîtirê jî ku li ser çarî Nîsanê re heyne ku mirov li ser bipeyve lê xelas nabin. Tî li biharê de kes dibe gul vedibin her wisanekê em bîjin dareke ku tu biçînî li vê mehê de ew dar hişk nabe ku kesk dibe. Ev yanî tiştekî gelekî pîroz e ku li vê mehê de ev tişt hemû têne çandin ne tenê dar jî têne çandin hemû keskatî li vê mehê de em bîjin kesk dibe û çêdibe. Dar jî ew jî ji xwe serokatî bi xwe gotiye tiştê hûn ji min re dikin roja mîlada me dara biçînin da ku hemû cih û war hemû kesk bibin ji ber wê çendê jî dar têne çandin.